Dema xweş bibînerên hêja îro 15 Sibat 2024 ji rojan roja pêşemê di serî de komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Apo di nav de bûyer û geşedanên herî sereke yên ku di nava rojê de qewimîne em ê hewl bidin ji we re di nava bultena di saet heftan de pêşkêş bikin. Di serî de li herêmê gelek deveran bi dehhezaran Kurd û dostên xwe li dijî komployê daketin qadan û roja reş şermezar kirin. Serokkomarê Tirkiye Erdogan ji ber piştgiriya wan ya di şerê li dijî gerîla de pesnê PDK'ê da û li dijî YNK'ê gef xwar. Hûsiyên Yemenê ragandin ku ji destpêka salê ve Amerîka û Îngilîstanê bêtirî 400 êriş li dijî wan pêk anîne. Yekîtiya Ewropayê derbarê azadiya raman û doza sê rojnamevanên girtî de bersiva rona sêda û got, Sinordarkirina mafê rojnamevanan li Başûrê Kurdistanê di rojava me de ye. Berê bînerên hêja beriya 25 salan di rojeke wek ya îro de bi komployeke navneteweyî ku ji aliyê Dewletên Yekbûyî Amerîka, Îngilîstan û Îsraîl serkêşa wê yekê dikirin û her wiha hevkariya welatên NATOyê Rêber Apo radestî dewleta Tirk ya dagirker hate kirin. Ji wê rojê û heta niha her salvegera 15 Sibatê de gelê Kurd û dostên xwe vê rojê weke roja reş dibînin bi minasebeta rojê Hem li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê hem li Başûrê Kurdistan, li Bakurê Kurdistan û li dervê welat jî careke din bi dehhezaran Kurd û dostên xwe li qadan bûn. Di nûçeyên me yên îro de jî piraniya xwe wê têkildarê komploya navnetewî û hêrsa gel ya li dijî vê yekê be. Ji ber wê yekê em dest bi bultena xwe bikin. Nûçeya me ya yekem em ji Kantona Cizîrê dest pê bikin ji ber ku li Kantona Cizîrê bi meşên navendî û girseyî li bajarê Qamişlo, li Dêrikê, li Hesekê bi hezaran kes daketin qadan bi hildana wênên Rêber Apo careke din gotin wê kes nekaribe roja me tarî bike û bê serok jî jiyan nabe. Li Bakur Rojhilatê Sûriyê îro jiyan rawestiya. Bi hêrsa roja reş, roja pazdehê sibatê herikîn kolanan. Li Qamişlo ji heft salî heta 70 salî her kesê ku dilê wî ji bo Rêber Apo û azadiyê lê dide li hev kom bûn û helwesta xwe nîşan dan. Feylesûfê esrê bîst û yeka ye. Nivîskarekî mezin e. Siyasetmedarekî mezin e. Bandora wî li ser cîhanê tevî heye, li ser Rojhilata Navîn tevî heye. Em vê kopla hanê em ê bişkînin û em ê neheletê li wan nabînin. Em ê bêjin bijî Serok Apo, Bijî Serok Apo. Fîzîkî di zindanê de ema fikrê xwe fikrikî netewî, fikrikî demokratî îro bela kirî li dinyayê. Bi yekê dirûşmeyê qêriyan û gotin, Bê Serok jiyan nabe em azadiya Rêberê xwe dixwazin. Piştî meşê gelek axaftin hatin kirin û berxwedaniya Rêber Apo ya li hemberî komplogeran a li Îmraliyê hat silavkirin. A 50 salî berxwedana Rêber Apo a 25 sal li girtîgeha Îmralî li hemberê hêzên komploger, li hemberî faşîzma dagirkeriya dewleta Tirkî û hevalbendên wê, em vê berxwedanê bi navê we teva em silav dikin. Silav û hezkirinê xwe ji vir heta Îmralî ji bo Rêber Apo em dişînin. Helwesta xelkên Hesekê ne kêmî ya Qamişlo bû. Ji hemû navçe û bajarokên kantonê tevlî meşa navendî bûn. û hêrsa xwe dijî komplogeran nîşan dan. Hevserokê Tevdemê Xerîb Hiso û endama Koordînasyona Kongra Star Hêvî Silêman axivîn. Berxwedana gelan a li dijî komployê vegotin û bal kişandin ser pêngava navneteweyî ya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Bêjî Serok Apo! Bêjî Serok Apo! Kî rojeke reş bigire, rojeke israr bikin ku em ê li ser xeta azadiyê bimeşin, li ser fikr û felsefa Rêber Apo bimeşin, li ser projeyê netewa demokratîk bimeşin ta ku em karibin Rêber Apo ji Îmralî derxînin, her wiha em karibin sîstema Îmralî hilweşînin, em Rêber Apo di nav xwe de azad jiyan bikin. Li ser. Li Dêrikê jî meşekî girseyî hat lidarxistin û soza azadkirina Rêber Apo bi fîzîkî dan. Piştî meşê veguherî mîtîngê bi riya govendekê şanoyekê derbarê komployê hat pêşkêşkirin. Belê ne tenê li kantona Cizrê li heft kantonên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hema meş û çalakî hatin lidarxistin. Piştî kantona Cizrê em bi kantonên vê carê Reqa, Minbic û Tebqeyê dewam bikin ji ber ku li van kantonan jî gel li qadan bûn û bi peyaman û bi biryardarî balkişandin ser wê yekê ku ew ê bi têkoşîna xwe heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo berxwedaniya xwe bidomînin. Bi vê hêrsê şêniyên kantona Reqa, Minbic û Tebqayê bi meşeke navendî ya girseyî komploya 15 Sibatê şermezar kirin. Meş ji qada jina azad ya bajarê Reqayê ve dest pê kir û li çerxereya El Neîm veguherî mêtingê. Li wir cîgerê Hevserokatiya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê Hemdan El Ebid axivî û got, Ji axa Firatê, ji bajarê Ebdulselam El Icêlî em Rêber Abdullah Ocalan silav dikin. 25 sal e komplo dewam e. Ev roj roja riş e ku hêzên li ser hesabê gelên projeya xwe ava kirin li dijî Rêber Abdullah Ocalan pêk anîn. El Ebid bang li gelên herêmê kir ku hevgirtî bin, li ser şopa Rêber Abdullah Ocalan bin ji bo ku azadiya wî ya fîzîkî pêk bînin. Li Dêra Zorê jî komplo hate şermezarkirin. Li vir hate destnîşankirin ku berxwedana Rêber Apo û hevgirtina gel komplo têk birin. Belê me got li ser asta Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê çalakiyên girseyî hatin lidarxistin ji bo azadiya fîzîkiya Rêber Apo û şermezarkirina komploya navneteweyê roja reş ya 15 Sibatê. Piştî vê yekê jî em bi herêma kantona Firatê her wiha li Efrîn û Şehba li Heleb û li Şamê jî çalakî hatin lidarxistin. Di çalakiyan de hate gotin ku ew ê sîstema Îmraliyê bi berxwedan û têkoşînê were hilweşandin. Salvegera 25 a komploya navneteweyî li Kobanê jî hat şermezarkirin. Bi hezaran ji xelkên kantona Firatê li Kobanê daketin qadan. Li qadê ciwanên ku ji beriya sê rojan ve dimeşin tevlî meşê bûn. Ev der jî Şehba ye. Bi hezaran şêniyên kantona Efrîn û Şehbayê li dijî komployê daketin qadan. 25 sal şûnxayî şevan o. Rêber Apo tecrîdê de ye. Îro 15 Şibatê ye. Beşdaran diyar kirin ku ew ê sîstema Îmraliyê hilweşînin û bi Rêber Apo re azad bijîn. Bi dehhezaran Kurd û Ereb li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Apo şermezar kirin. Helebiyan diyar kirin ku Rêber Apo bi felsefeya xwe dîrokekî nû afirandiye. Xelkên herêma Zorava ya paytexta Sûriyê Şamê jî bi daxuyaniyekê komplo şermezar kirin. Dîsa dubare em li pey doza serokê xwe ne, em ê li pey şopa şehîdê xwe bin. Li Rojhilata Navîn kesê ku qala azadiyê dike, demokrasî û wekheviyê dike her tim weke yek ji xalên metirsîdar yên hêzên emperyalîst derketiye pêş. Ber vê yekê kesên bi vê awayî bi vê fikrê li Rojhilata Navîn bikaribe nêrîna xwe bi di aliyê demokrasî, aştî û wekheviyê de bîne ser ziman jî gelek kêm tê dîtin. Li meşên ku li ser asta Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê heta Heleb û Şamê jî de Tişta ku derket ji hemû pêkhateyan daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û şermezarkirina komployê hebûn ji ber ku êdî hemû pêkhate, hemû netew azadiya xwe di azadiya fîzîkî ya Rêber Apo de dibînin. Li hemberî vê yekê jî ji xwe sîstemên emperyalîst yên ku vê rastiyê dibînin û ji demokrasiya li Rojhilata Navîn ditirsin, ev 25 sal in Rêber Apo bi komployekê radestî dewleta Tirk ya dagirker kiriye lê di nûça me ya dirêzî de jî Her helwesta gel ya li dijî vê komployê jî diyar dibe. Dibêjin siyaseta dewletekê nayê naskirin heta tu nava girtîgehê wê nebîne. Li dirêjahiya dîrokê neheqî heye û ji bo azadkirina azadîxwazan gelek rêbaz dihatin meşandin. Ji ber cîhan ji bangên wan re nedibû bersiv, serî li rêbazên herî giran didan. Ah li vir, li girava Îmraliyê. Dîrok û derya şahidiya girantirîn tecrîd li cîhanê dikin. Ev 25 sal in civaka navdewletî xwe nebihîstî kiriye. Vê yekê sebir li cem gelê ku fikrê Rêber Apo ji xwe re esas girtiye nehişt. Ji giravên birçîbûnê, şewitandin, çalakî heta bi pêngavên li ser asta cîhanî vî gelî ji bo rêberê xwe kirin. Lê tevî wê jî her diçe tecrîd giran dibe. Pî bi pî, gav bi gav em bi wan re ne. Em ê Serok azad bikin, azadî ji bo Serok Apo û em Kurd in, em Kurd in. Ew bi kêr ketiye neyê. Bera serê xwe nexin serê Kurda. Ji ber em Kurd in, mafê me heye, heqê me heye, em ê mafê xwe bistînin. Komploya Navneteweyî, 15 Sibata 1999 an, tarîtiyê konê xwe veda. Di wê rojê de Rêber Abdullah Ocalan beriya komployeke kirêt hate girtin. Di wê komployê de tiliya gelek welatan tê de hebû, mîna Emerîka, Îsraîl, Yûnanistan, Tirkiye û Rûsyayê jî. Ev sê sala em dikevine sala çara de em tê agahiyê serokatiya xwe nagirin. Dema wextê ku em dê serok roniya me ya, serok mêjiyê me ya, serok çavê me ya, serok dilê me ya. Lê dema wextê ku em va gotina dibêjin em hêrs hêrseke me çêdibê. Dema ku em dibêjin bakine dinyayê hemûkî. Em dê ew qanûnê ku we destûrê ku we danîne ji bo civakê, ji bo însaniyetê kanîn ew qanûnê we? Komplo û tecrîd di nava tecrîdê de li vê Îmraliyê çêdikin. Ji wan heye ku wê bi vê yekê gelê ku bi fikrê Rêber Apo zanebûya wan lawaz bike û ji hev veqetîne. Lê ew nizanin ku sekn û hedan li vî gelî nemaye. Ji roja ku Rêber Apo bi riya komployeke kirêt hate girtin, dewleta faşîst ew kiriye tecrîdê û roj bi roj wê tecrîdê giran dike. Neteweyên Yekbûyî ya qaşo hembêzkirina mirovahiyê ye û tecrîdê weke sûcekî îşkenceyê bi nav dike. Tecrîda li ser Rêber Apo ji bin nî de nabîne. Lê gelê Kurd li hember vê neheqiyê teqiya û sebir lê nema. Endama Fermandariya Giştî ya YPJ Rohelat Efrîn jî têkildarî komploya navneteweyî ya 15 Sibatê axivê Rohelat Efrîn anî ziman ku dîlgirtina Rêber Apo di heman çarçoveyê de wateya dîlgirtina ziman, çand û nasnameyê ne û bi komployê jî êdî sîstema qirkirinê hatiye kûrkirin. Endama Fermandariya Giştî ya YPJ'ê Rohlat Efrîn li ser komploya navneteweyî ya 15 Sibatê axivî. Rohlat Efrîn di destpêka nirxandinên xwe de wiha behsa komploya 15 Sibatê kir û got. Bi komploya navneteweyî re xwestin têkoşîna nasname, çand û zimanê gelan asteng bikin, sîstema qirkirinê hate kûrkirin, di esas de komplo înkarkirina gelê Kurd bû. Rohlat Efrîn bal kişand ser nerazîbûnên li hemberî komploya navneteweyî û bi dewamî got, Her kes û hemû hêzên ku navê Rêber Apo bihîstine, di doza wî de têkoşiyan, serhildanên gel, qîrîna dayikan, yên bedena xwe dan ber agir li cîhanê bûn dengek. Şoreşa Rojava bi felsefeya Rêber Apo gihîşte vê astê. Rêber Apo li Rojava hîmê şoreşeke gelekî xurt danî. Rohlat Efrîn bal kişand ser tecrîda giran ya li ser Rêber Apo wiha domand, Şert û mercên giran yên tecrîdê ji ber tirsa hêzên hegemonîk û dagirker a ji ber belavbûna gotineke bi tenê ya Rêber Apo ye. Rohlat Efrîn got, Ragirtina Rêber Apo bi salan li zindana Îmraliyê, astengkirina hevdîtina bi parêzer û malbata wî re ji ber tirsa ji hêza paradîgmeya wî ye. Lewma di şexsê Rêber Apo de zêdeyî 40 milyon mirov, ziman, çand û nasnameya gelekî tê tecrîdkirin. Endama Fermandariya Giştî ya YPJ'ê Rohilat Efrîn herî dawî girîngiya pêngava azadiyê jî nirxand. Jin di şexsê Rêber Apo de gihiştine azadiya xwe, rizgariya xwe dîtin. Ji meşan heta bi berxwedana li zindanan û grevên birçîbûnê, ji bo şikandina teşîda li ser Rêber Apo têkoşîneke bêaman tê meşandin. Ne tenê gelê Kurd, her kesên ku di bin zext, zilm û dagirkeriyê de ne, her kesên ku xwe di nava têkoşîna Rêber Apo de dibînin, xwedî li Rêber Apo derketin. Em derbazî Bakurê Kurdistanê bibin. Li Bakurê Kurdistanê jî beriya 15 rojan di yekê Sibatê de ji du bajarên Bakurê Kurdistanê hem ji Qers û hem jî ji Wanê du bask dest bi meşê kiribûn û armanca sereke ew bû di roja 15 Sibatê de her du baskên meşê li Amara gundê dayikbûna Rêber Apo bigihêjin hev û li wir jî komplo were şermezarkirin. Lê di demeke bi vî awayî de rejîma faşîst ya dewleta Tirkiyê Di roja dawiyê de ango di îro de rê li pêşiya mejvanan ya derbasbûna nava gundê Amarayê girtin. Li ser vê yekê jî mejvan neçar man ku vegerin Xelfetiyê lê mejvanan ragihandin ku ew gihiştine armanca xwe ew ê heta Rêber Apo agahî jê neyê girtin, dengê wê negihêje gel û çareserkirina pirsgirêka Kurd pêk neyê ew ê li qadan bin. Meşa mezin a Azadî di roja pazdehan de li gundê Amara yê Rihayê bi dawî bû. Meşvanên ku yekê Sibatê li Wan û Qersê dest bi rêwîtiyê kirin, ji bo azadiya Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd bajar bi bajar meşiyan. Rêwiyên Azadiyê beriya Amarayê çûn taxa Elîgora navçeya Pirsûsa Rihayê. Parlamenterê dem Partî Omer Ocalanê li vir axivî, diyar kir ku îro ji bo wan rojekî reş e. Li ev roja tarî, ev roja reş alê gelê me de hatê mehkûmkirin. Lazim e em lê xwedîderketina xurt vê saetê pê ve têkoşîna xwe bilindtir bikin. Helbet ev meşa ne tene 15 roja ev berdewam bike. Ji îro pê de Em ê meşa xwe bilindtir bikin, meztir bikin. Dema ev tecrîda were şikênandin, Rêzdar Ocalan di şerd û mercên azad de siyasete bike, êdî ev welata e çareseriya demokratîk ji bo mesela Kurdê pêk bê. Piştî axaftinê meşvan ber bi Amarayê ve bi rê ketin. Beriya rawestgeha Amarayê meşvan li navçeya Xelfetiyê hatin pêşwazîkirin. Li ber avahiya partiyê Hevseroka Giştî ya Partiyên Heremên Demokratîk Çîdem Kuluçkun Uçar got, Ev meş ne tenê meşa kesên dimeşin e, meşa bi milyonan kesan e. Heta ku dengê Birêz Ocalan digihîje her kesî û pirsgirêka Kurd çareser nebe, Em ê tekoşîna xwe bidomînin. Paşê meşvanan berê xwe dan ser axa ku Rêber Apo jê dayik bûye. Lê hêzên rejîma faşîst destûr nedan meşvanan û li ser vê yekê carek din vegeriyan navçeya Xelfetî. Her du baskên ku li avahiya partiyê kom bûn bi dirûşmeyan ragihandin ku wan meşa xwe bi dawî kirin. Ne tenê li bajarê Rihayê li dehan bajarên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê jî komploya navneteweyî bi çalakiyên cor be cor hate şermezarkirin. Her çiqasî polîsên rejîma faşîst hewl dan pêşî li vê yekê bigire jî lê çalakger di çalakiya xwe de bi biryar bûn û bi daxuyaniyê ev komploya navneteweyî şermezar kirin û her wiha di çarçoveya çalakiyan de jî hate gotin di çaryeka sedsala 21an de Rêber Apo û fikrê wî serketiye. Komploya navneteweyî ku gelê Kurd û dostê wan weke Roja Reş bi nav dikin îro li gelek bajaran hat şermezarkirin. Partiya Wekhevî û Demokrasiyê ya Gelan, dem Partî, ya Şirnexê jî xwest bi heman boneyê li pêşiya avahiya xwe daxuyaniyê bide. Lê belê rastî astengiya polîsan hatin. Polîsan ketin û derketina avahiya partiyê girtin û endama Meclisa Şaredariya Silopiyayê Fehîma Saruhan ku bertek nîşanî dorpêça polîsan da hat binçavkirin. Tevî hemû astengkirinan jî li ber avahiya partiyê daxuyanî hat dayîn. Li Wanê jî bi dirûşmeyan komplo hat şermezarkirin. Li Mûş, Bedlîs, Erdexanê û Çewlikê jî bi pêşengtiya dem Partiyê komploya navnetewî hat şermezarkirin. Li Mêrsînê jî dema hat xwestin daxuyanî were dayîn polîsan ketina avahiya dem Partiyê asteng kir. Girseyê li pêşiya avahiyê ev kiryarên polîsan şermezar kir. Partiya DBP Dem Partî Komeleya Piştgirî û Piştevaniya bi Malbatên Girtî û Hikûmxwaran re bi boneya salvegera komploya navnetewî li avahiya Dem Partiyê daxuyanî dan. Hat gotin di esasê xwe de bi komployê re gelên Rojhilata Navîn û Tirkiyê tên tecrîdkirin. Em derbasî Başûrê Kurdistanê bibin. Li Başûrê Kurdistanê jî yek ji navendên ku herî zêde çalakiya komployê hatî şermezarkirin jî Wargeha Şehîd Rûstem Cûdiya Mexmûr bû hema her sal di 15 Şubatê de wargeh bi carekê de reş dibe heta ji cil û bergan bigire û li malên xwe jî Paçên reş li jora malan tên daliqandin. Îsal jî ev kevneşopî careke din hate dubarekirin û peyam hat dayîn heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ew ê çalakiyên xwe dewam bikin. Li aliyeke din li Silêmaniyê jî amadekariyên pêkanîna çalakiyekê hebû lê ev ev yek ji aliyê polîsên ve hate astengkirin. Li Şengalê jî bertek li dijî tecrîdê hebû. Komploya 15 Sibatê li Başûrê Kurdistanê jî hate şermezarkirin. Şêniyên Mexmûrê bi dirûşmeya Kes nikare roja me tarî bike meşeke girseyî li dar xistin. Meş ji ber avahiya malbatên şehîdan dest pê kir û heta avahiya Neteweyên Yekbûyî dewam kir. Li wir, daxuyaniyek ji aliyê endamê Meclisa Gel, Bêwar Onver ve hate dayîn. Hûn nikarin roja me tarî bikin. Bêwar Onver bal kişand ser ermancên komployê û got, Hewl dan jiyana civakê û gelan tarî bikin. Ji ber wê li dijî Rêber Apo ev komplo pêk anîn. Lê gelê Kurd û gelên azadîxwazên cîhanê li Rêber Apo xwedî derketin û komplo negihişt ermancên xwe. Bêwar Onver diyar kir ku ew weke gelê Mexmûrê komployê şermezar dikin û banga azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dikin. Devereke din ku amadekariyên meşê lê dihat kirin jî bajarê Silêmanî bû. Lê Asayîşa Silêmanî meş asteng kir û bêtirî 20 kes hatin binçavkirin. Li Meclisa Gel a Guhbel a Şengalê jî têkildarî komploya li dijî Rêber Apo semînerek hate dayîn. Beşdarvanên semînerê gotin, 15 Sibatê ji bo tevahiya gelên azadîxwaz û taybet civaka Êzîdî rojeke reş e. Sê Tebaxa 2014 ji bo me çi be, 15 Sibatê jî di heman wateyê de ye. Lê ema mesela wextê tu lê dinêrî berxwedaniya tê meşandin, sekna tê raberkirin, em karin bêjin komplo vala hatê derxistin. Fermandara YJŞ'ê Viyan Hebabî diyar kir ku di şexsê Rêber Apo de mirovahî, civakên bindest û jin hatin hedefgirtin û got, Doza Rêbertî dayê destpêkirin li ser esasê azadiya jin û gelan bû. Lewma em bi fikr û ramanên Rêbertî hene. Ji bo azadiya Rêbertî em bi israr in. Şervanên YBŞ'ê yên ji pêkhateyên Ereb jî diyar kirin ku bi saya fikrê Rêber Apo pêkve jiyana gelan çêbû û gotin, Di mijara azadiya jin de jî di nava civaka me de gelek pêşketin çêbûn. Gelên herêmê azadiya xwe di vê sîstemê de dibînin. Mamosteyên Zanîngeha Koyê jî li ser mijarê ji Ajansa Roj Newsê re axivîn. Mamosteyan diyar kirin ku Rêber Apo tekane kes e ku kariye ji bo pirsgirêka Kurd çareseriya herî baş pêş bixe û têbikoşe. Belê di demeke ku li nava Kurdistanê helwesta li dijî komplo komplogeran bi vê awayî li derveyî welat jî hêrseke li dijî komplogeran hebû. Ji Ewropa bigire heta Hindistanê, ji Hindistanê bigirin heta Rojhilatê Kurdistan, Îran û Efxanistanê li dijî komplogeran bertek hate nîşandan. Li dijî komploya navnetewî ya li dijî Rêber Apo û tecrîda girankirî ya li Îmralî li ser asta cîhanê bertek tên raberkirin. Well, I would say that uh, Abdullah Öcalan's imprisonment uh, situation is uh, completely inhuman and uh, Parlamenterê Koma Çepê Parlamentoya Ewropayê Fernando Barrena ê derbarê şert û mercên tecrîdê û azadiya Rêber Apo de ji ajansa ANF'ê re axivî. Fernando Barrena tecrîda li dijî Rêber Apo weke kiryarekî der mirovî pênase kir û got. Êdî divê ev rewş bi dawî bibe. Şert û mercên Ocalan ên li Îmraliyê gelekî ji standardên mafê mirovan dûr in. Barrena da zanîn ku dewleta Tirk li dijî Rêber Apo pêkanîneke mînaka wî nîne pêk tîne û wiha got. Ji dervî mînaka Mandela ku ji aliyê rejîma apartheid ve hatibû dîlgirtin, li ti deverê cîhanê mînaka wî nîne. Di nava girtiyên demdirêj yên baskî jî rewşekî wiha pêk nehatiye. Barrena bal kişand ser ramanên Rêber Apo û got, Paradîgmaya Birêz Ocalan pêşniyara konfederalîzma demokratîk ji bo mîsogerkirina aştiyê xalekî gelekî girîng e. Fifteenth of February on this day 25 years back in 1999, the leader of the four point. Li paytexta Hindistan Delhi ya nû jî banga azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hate kirin. Parlamenterê Hindistanê Anil Hegde bertek nîşanê komplo û tecrîda li dijî Rêber Apo da û banga azadiya Rêber Apo kir. Jinên li Rojhilatê Kurdistanê, Îranê û Efxanistanê jî piştgirî dan pêngava ji Rêber Apo re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareserî. Jinan di peyamên bi dîmen de banga azadiya fîzîkî ya Rêber Apo kirin. Belê rejîma faşîst ya dewleta Tirkiyeyê çav berdaye destkeftiyên gelê Kurd û ji bo vê yekê jî ji bo derb li van destkeftiyan bixe hema bêje hemû rê û rêbazan de xistiye pêşiya xwe. Şefê rejîma Tirkiyeyê Erdogan serdana Misirê kiribû di vegera xwe ya li Misirê de bi awayeke eşkere pesnî hevkariya PDK'ê ya ji ber êrişên wan û hevkariya li dijî gerîla kir lê li hemwextî vê yekê careke din gef li YNK'ê xwar. Serokkomarê rejîma faşîst yê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan piştî ku ji Misirê vegeriya têkildarî êrişên xwe yên dagirkirina Başûrê Kurdistanê axivî. Erdoganê ku di balafirê de pirsên rojnamevanên alîgerên xwe da, gef li Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê YNK'ê xwar. Erdogan bi bîr xist ku di demên dawiyê de Wezîrê Karê Derve Hakan Fîdan, Wezîrê Parastinê Yaşar Guler û Serokê MîTê Îbrahîm Kalin serdana Iraqê kirine û bal kişande li ser hevkariya PDK'ê ya di şerê li dijî PKK'ê de. Erdogan da zanîn di şerê li dijî PKK'ê de wan bi rêveberiya Hewlêrê re asta xebatên xwe zêde kirine wiha got, Lê Silêmanî ango YNK tevî ku me gelek caran ew hişyar kirine jî mixabin têkilîn xwe yên bi PKK'ê re didomînin. Erdogan civîna bi Mesrûr Barzanî ku li Dubaî pêk anîn bi bîr xist û diyar kir di hevdîtinê de wan li ser vê mijarê niqaş kirine û hişyarî kiriye, got, Divê kes ji me li benda sekineke cuda nebe, em ê bertekên pêwîst nîşan bidin û gavên ku ji destê me tên bavêjin. Mijar dema ewlekariya me be, çi bê xwestin em ê bikin. Ger armanc dijminatiya li dijî me be, berteka ku em nîşanê wê bidin jî heye. Belê tevî hemû bêdengiyan jî vê carê êdî doza rojnamevan Silêman Ehmed jî di nav de her wiha rojnamevan Şêrwan Şêrwanî û guhdar Zêbarê li nava Yekîtiya Ewropa wê were nîqaşkirin. Federasyona Rojnamevan û Nivîskarên Serbixwe Rûnûsê derbarê doza Silêman Ehmed, Şêrwan Şêrwanî û Guhdar Zêbarî nameyek fermî ji Parlamentoya Ewropayê re şande. Parlamentoya Ewropayê bi nivîsekê bersiva federasyonê da. Federasyona Ronûs di nameyeke fermî de biriya her du parlamenterên Yekîtiya Ewropayê Nikolay Villumsen, Denîmarkî Marlene Bjork a Swêdê di koma çep de çend pirs li ser rewşa azadiya derbirînê, mafê mirovan û girtiyên behdînanê kirine. Ronûs di nameyê de dosyayên Silêman Ehmed, Şêrwan Şêrwanî û Guhdar Sîbarî şand Parlamentoya Ewropayê. Çavkaniyekê ji Encûmena Rêveber ya Ronûsê derbarê mijarê ji ajansa Rojnews re axivî û got, Me biriya du parlamentoyan pirsên xwe gihandin Komîsyona Mafên Mirovan a Yekîtiya Ewropayê. Wezareta Derve ya Komîsyona Yekîtiya Ewropayê bersiva name û pirsên me da û li ser malpera fermî ya Parlamentoya Ewropayê belav kir. Di dewamê de çavkanî got, Nûnerê Bilindiyê Serokatiyê bersiva pirsan da û da zanîn ku haya wan ji dosyayên Silêman Ehmed, Şêrwan Şêrwanî û Guhdar Sîbarî heye. Her wiha ji Komîsyona Karûbarên Derve a Yekîtiya Ewropayê xwest ku li ser dozan lêkolîn bike, raporê bide Parlamentoya Ewropayê û rêyên hevkariyê destnîşan bike. Di nameya Parlamentoya Ewropayê ya derbarê rewşa azadiya raman û mafên mirovan li Başûrê Kurdistanê de wiha hat gotin, Di civîna Yekîtiya Ewropayê ya meha Tîrmehê li Brukselê rewşa mafên mirovan, azadiya ramanê û azadiya rojnamevaniyê li Herêma Kurdistanê bi awayekî berfireh hat gotûbêjkirin. Her wiha sînordarkirina azadiya raman li Başûrê Kurdistanê mijareke ku Yekîtiya Ewropayê li ser nîqaş dike. Birê li nava Sûriyeyê jî şerê di navbera hikûmeta Şamê û çeteyên DAIŞ'ê de di hema destpêka sibatê û heta niha jî dijwar bûye ji destpêka sibatê heta niha di encama şerê di navbera çeteyên DAIŞ'ê û leşkerên hikûmeta Şamê de 38 leşkerên hikûmeta Şamê û çeteyên DAIŞ'ê hatine kuştin. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan ya Sûriyeyê ragihand ku di 14 rojên pêşîn yên sibatê de Heşt çeteyên DAIŞ'ê û sîh leşkerên hikûmeta Şamê hatine kuştin. Her wiha diyar kirin ku bêtirê 31 kes ji her du aliyan birîndar bûne. Li gorî çavdêriyê şerê her ku diçe zêdetir li Çolistana Humsê pêk tê. Tevî vê balafirên şer yên Rûsyayê jî êrişên xwe li dijî şikeftên çeteyên DAIŞ'ê dewam dike. Em derbazê rewşa Xezzayê bibin, diyar e ku ji ber ku şerê li nava Xezzayê wê di demeke kin de jî bi dawî nebe ji ber ku êdî Îsraîlê çavê xwe berdaye tevahiya şerê da Xezzê ango Refah ya ku di destê Hemasê de maye wê jî ji kokê ve rake û bi awayeke giştî kontrol bike. Hemwextê vê yekê rêveberiya Filistînê Ango Serokê Dewleta Filistînê Mehmûd Abbas jî dibêje piştî ku şer li herêmê biqede ew xwedî doza Filistînê ne û ew ê li Şerîda Xezzeyê jî ji bo ku aramiyê bikevin nava tevgerê. Di wextekî bi vî awayî de careke din artêşa Îsraîlê êrişî başûrê Libnanê kir di encamê de 10 kes hatin kuştin. Misir û Dewletên Yekbûyîn Amerîka jî hewl dide beriya ku meha Remezanê were agirbestek di navbera her du aliyan de pêk bîne. Şerê Îsraîl û Hemasê yê li Şerîda Xezayê tenê bi herêmê re sînordar nemaye. Artêşa Îsraîlê li dijî bajarê Nebatiyê yê li Libnanê êrişa ezmanî pêk anî. Hate diyarkirin di êrişa bi balafira bê mirov de avahiyek hatiye bombebarankirin û di encamê de deh kes hatine kuştin. Hat ragihandin kesên hatin kuştin piraniya wan ji heman malbatê ne. Her wiha hate diyarkirin di heman êrişê de sê endamên Hîzbûllahê jî mirine. Artêşa Îsraîlê jî duh ragihandibû ku wan li dijî Hîzbûllaha Lubnanê êrişên ezmanî yên berfireh dane destpêkirin. Şerê Hemas û Îsraîlê didome û hejmara kuştî û birîndaran ya li Xezayê rojane zêde dibe. Misir, Îsraîl, Emerîka û Qatarê li Qahîreyê li ser rewşa Xezayê civîneke çaralî li dar xistin. Li gorî medya Îsraîlê, civîna ku roja Sêşemê dest pê kir bi dawî bû. Hat ragihandin di civînê de pêkanîna agirbesta li Xezayê û berdana dîlgirtiyan hate niqaşkirin. Misir û Emerîka beriya meha Remezanê ji bo pêkanîna agirbestê zextê dikin. Serokdewletê Filistînê Mehmûd Ebbas jî têkildarî rewşa li Xezayê axivî. Ebbas diyar kir rêveberiya Filistînê ji Xezayê berpirsyar e got, Dema şer biqede em ê tavilê bikevin nava tevgerê. Mehmûd Ebbas bang li rêveberiya Biden jî kir ku li ser Îsraîlê zextên cidî bike. Hûsiyên li Yemenê bi daxuyaniyekê bîlançoya êrişên Emerîka û Îngilistanê û yên êrişên xwe yên li dijî wan eşkere kir. Di daxuyaniyê de hate eşkerekirin ji destpêka salê ve Emerîka û Îngilistanê 203 jê êrişên ezmanî, 403 caran li dijî Yemenê êriş pêk anîne. Her wiha Hûsiyan ragihand ku ji destpêkirina şerê Xezayê ve wan ji heftê cotmeha 2023 ve li 34 keştiyên Îsraîl, Emerîka, Îngilistanê yên ser Behra Sor xistine. Hate diyarkirin ji van keştiyan 14 yê Emerîka, heft yên Îsraîlê û sê jî yê Îngilistanê ne. Dema ku berjewendî hebe ne gotin bi wate dimînin û ne jî tevger an wan bijîn danûstandin êdî weke rûyê wan yê rastî derdikeve pêş. Beriya demekê bû dema ku li Misir Îxwanî li ser desthilatdariyê êdî xwe bi cih digirin de rêveberiya Sîsî li Misirê Îxwanî dan aliyekê û dest bi rêvebirina li Misirê kir. Ji wê rojê ve her tim şefê rejîma Tirkiyeyê Erdogan ji bo Sîsî Serokkomarê Misirê darbekar bi kar danî û digot bi tu awayî ew li gel Sîsî danûstandinan nake û heta li cihekê jî li kêleka hevdu namênin. Lê ev Sîsiyê darbekar, ev Sîsiyê ku Erdogan jê re digot kujer, herî dawiyê Erdogan û hevjîna xwe serdana Misirê kirin û gelek peyman bi Sîsî re îmza kirin. Hemwextî vê yekê jî Erdogan vê carê ji Sîsî xwest serdana Enqerê bike. Serokkomarê rejima faşîst ya Tirkiyê Erdogan bi tevî malbata xwe duh serdana Misirê kirin. Erdogan û Serokkomarê Misirê Ebdulfetah El Sîsî civiyan. Erdogan ji sala 2013 ve cara yekemîn e diçe Misirê. Erdoganê ku beriya bûyerên Bihara Ereban bi welatên Ereb re têkiliyên xwe xweş bûn, piştî van bûyeran yekser li dijî van welatan siyaseteke din da pêşiya xwe. Ji bo serokê rejima Sûriyê Beşar Esed ku timî digot Esedê birayê min û bi malbatî serdana Şamê dikirin, piştî şerê Sûriyê gotina Esedê kujer bi kar anî. Li dijî Misirê jî heman siyaset meşand. Ji ber piştgiriya desthilata Erdogan ya ji bo rêxistina Ixwan deh sal bûn di navbera her du welatan de têkilî rawestiyabûn. Erdogan li meydanan piştgiriya Mihemed Mursî û rêxistina Ixwanan dikir û her carê bi rakirina çar tiliyên xwe îşareta Rabîayê dikir. Her dem dev diavête Ebdulfetah Sîsî û gotinên giran lê dikir. Her carê li meydanan, li civînan û li ser kanalên televîzyonan son dixwar û digot, Ez ti caran bi Sîsî re hevdîtinê nakim ji ber ew zalim e, kujer e û derbekar e. Lê Erdogan ji sala 2023 ve weke ku ev gotinên xwe ji bîr kiribe careke din kete nava tevgerê ku bi Sîsî re hevdîtinê bike. Piştî demeke dirêj Erdogan û Sîsî li Qatarê di dema Qûpa Cîhanê û meha Îlonê ya par jî di civîna bilind ya G bîstan de li Hindistanê hatin cem hev. Duh li Misirê ji Sîsiyê ku jê re digot zalim, kujer û derbekar careke din got birayê min ê hêja. Tayyip Erdoğan niçin Sisi ile görüşmüyor diyenlere cevap veriyorum. Hin kes timî dibêjin Erdogan çima bi Sîsî re hevdîtinê nake? Ez bersiva wan didim. Ez bi kesekî wiha re tu car hevdîtinê nakim. Yên ku bi wî re hevdîtinê bikin jî divê bizanibin ew ê di dîrokê de cuda bêne nirxandin. Uzun bir sürenin ardından ki 12 yıl. Piştî duwanzdeh salan careke din bi hatina Misirê gelekî kêfxweş im. Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyimizi Me konseya xwe ya stratejîk ya hevkariyê derxiste asta serokkomaran. Ez birayê xwe yê hêja Sîsî ji bo civîna me ya konseyê vedixwînim Enqereyê. Belê bînerên hêja min li vir digihêjin dawiyê bultena xwe ya saet heftan û dibêjin heta nûçeyên me yên dawiya rojê saet di 23 de careke din werin pêşiya we. Me bînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextar.